Komkujiya Şingalê bûn. Em hemû şehîdê tekoşîna azadiyê taybet şehîdê Şingalê bi bîr tînin. Ew jî rengekî ji rengê hovitiya îro li ser Bakurê Sûriyê tê kirin, êrişî ser Şingalê hat kirin. Ê rastî heger mere di vê pêvajoyê de hinek tişta binirxîne, rastî gelê Kurd giyayê astekê ku îro desthilatdariya li hemberî wê tê meşandin, êrişê li ser wê tên kirin, hedefgirtina gelê me tê wata gelê Kurd li ber xwe dide. Yanî heta niha ji dîrokê û heta roja îro timî gelê Kurd qurbanî bû, timî gelê Kurd ji bo ne ji bo xwe em bêjin xebat dikir, tekoşîn dikir. Di vê armancê de îro di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de em bêjin Bakurê Sûriyê seraser bû meydana şer. Gelê Kurd jî wek hemû gelê xwe di nav wê şoreşê de bi rêxistin kir. Ema çavnebarbûna hemû hêzê navnetewî ne tenê dewleta Tirk, ji bo ev gelaya bi îrada xwe jiyan neke, ji bo ev gelaya carekî din xwe bi rêxistin neke, ji bo ku ev gelaya timî bibe wek aletekî ji bo bercewendiyê hemû dewleta bê şixulandin, hemû êrîş û tehdîda li ser Bakurê Sûriyê dikin. Yek jê em bêjin di meselê siyasî de îro di bala xwe bidê em bêjin sedsala Lozanê derbas dibe. Eger di vê sedsalê de demê derbas bû çiqasî êş û azar gelê Kurd dît, çiqasî koçberî kir, çiqasî qetil'am li ser wê hat kirin, Çiqasî xwestin gelê Kurd bêdeng bikin, yanî ji holê rakin bi tevayî bi hemû rengê xwe. Yanî belkî ana em di nava Rojavayê Kurdistanê de ne wek gelê Rojavayê Kurdistanê ema em gelê Kurd bi giştî qederayê bigirin dest. Yanî demê ku tu dibêjî gelê Kurd eynî tehdîd in, eynî qetil'am in, eynî sîstemê ku li ser ferq dikin, eynî kesayet in. Ji ber vê yekê tu nikare çi tu parça ji hevdu qut bike. Ne tenê meselen Rojavayê Kurdistanê, tu nikare Bakur jî ji vir qut bike, tu nikare Başûr jî ji vir qut bike. Yanî heger tu çarçoveya gelê Kurd bifikirî, gelê Kurd çawa bûye qurban û îro dixwaze çi bike. Di vê ya de hedef û armancê wan ê sedsalê dixwazin carekî din qedera gelê Kurd çawa di sedsala Lozanê de Ev gelaya perçe kirin, kirin çar perçe û qedera wî kirin destê her perçakî de, îro dixwazin ji wê zêdetir bikin. Ema li hemberî wê tekoşîn û berxwedanekî ku tê kirin bala heme cîhanê dikişîne. Yek jê di bakurê Sûriyê de îro em bêjin heme hêzê dagirker, heme hêzê ku îro dibêjin em hiqûqê însanan diparêzin, em mafê mirovan diparêzin, ji wê zêdetir me got hêzê dagirker jî hene. Di van her du beşa de tê bîne ber hevdu peyama gelê Kurd ji bo DAIŞ, peyama gelê Kurd, hevgirtina gelê Kurd bi hemû pêkhateyê xwe ne tenê gelê Kurd, li ser axa Rojavayê Kurdistanê projak çawa hat avakirin, çawa vî gelê xwe bi rê vebir, çawa giya qonaxekê bi hezara şehîd dan, çawa vî gelî 24 saetê xwe kiriyek xwîn û xwêdan kiriyek, Em bêjin şev û ro li şari'a qîr dike. Ji vê zêdetir bala cîhanê dikişe ser çi carekî din ez vî gelê ku îro bi sala li ber xwe dide, xwînê dide, kedê dike ez carekî din min pê dikim. Hedef û armancê wan yek jê dagirkirina Rojavayê Kurdistanê tê wata vê ya. Îro pîlanê li ser Kurdistanê bi tevayî tên çêkirin yek jê ev e. A din li bakurê Sûriyê em bêjin tehdîd û gefê dewleta Tirka nesekinîne. Yanî heger tê bîra me hema jî û em hemî jî di nav vê şoreşê de me jiyan kir. Demê ku dewleta Sûrî em bêjin meselen li bakurê Sûriyê bi tevayî Sûrî meydana şer çêbû, hemî hêzê dagirker ketin dewrê de her yekê ji bo meslehetê xwe, her yekê ji bo berjewendiyê xwe, her yekê ji bo dewletê ku îro destekê dide wan, Îxanetê bi wan re dike, îro hene sibê tune ne. Rola wan hat lîstin heya demekê, îro jî dixwazin hinek kesayetê din têxin dewrê de, li hemberî van destkeftiyê ku me bi dest xistine. Ew rola ku îro dilîze çi ye? Me got meselen dewleta Tirka bi şer, bi kuştinê, bi qetil'amê, bi koçberkirinê kir. Îro bi riya xelayê xwe yê razayî, bi riya mîtê xwe, bi riya dixwaze Kurda bi destê Kurda bikisî xurt. Li hemberî vêya îro heger dewleta Tirka. Em bêjin negirt lempaka jêr nehat vêxistin bi der meselen şerê Bakurê Sûriyê bike, îro hedefgirtina rêveberiyê me.